Guhdarên Hêvî FM sibaha bi xêr, ez Seyran Ehmed di koşeya teknojiyan de bi we re me. Di vê xelekê de em çûn cem birêz Hekem û ji me re li ser tef'îla xetên Tirkî axivî û gelo ev xetana li ser çi ecîzê mobayîl têne fe'landin. Navê min Hekem, mehellê Xizna li Tîsalat. Ez ê behsa tescîla cîze ecîza bikim û dibêjinê tetrîk. Ev cihazê tên secilandin ekterşî li Qamişlo manî îstîmal dikin ê ji bo tescîla xeta Tirkî ekterşî Samsung û hinek LG jî tên secilandin û hinek HTC jî tên secilandin. iPhone nayê secilandin illa ne divê herî şerîkê şerîka we bisecilênî şerîkaya Tirkî. Samsung em tescîla wê ne em êmî dixeyrên heta bi'erfe ser şebekaya Tirkî. Ev êmiyê meselen her fetrekê fetrekê sekinî em wî êmî bixeyrênin ji bo careke dî xeta tirkî bixwînî. Ev êmiyê em ji tirkî wa tênin mecmuak êmiya tênin wanê dixeyrênin. Taban ev êmî tê xeyrandin di riya boksara boks ê Z Z3X heye û Z SPT heye û boksê Octibus heye. Ekter ê ku gelek îstemal dibe boksa Z3X. Evna yek karî êmiyayê ne êmiya cîhaz bi hesanî bixeyrêne. Cîhaz hene cîhazê adî dor teqrîban em êmiya dixeyrênin bi 200 wereqî. Cîhaz nedî hene teqrîban ewna jî dor 500 wereqî tên xeyrandin. Weke cîhazê Samsung Doz, Doz Two, Asî ewna teqrîban dor 500 wereqî. Cîhaz nedî hene weke Grand Two anê ewna teqrîban 1000 wereqî ê piçikê hedîs. Ev ne piçikî zehmet e heta ku ev seclênê. Teban ey cîhaz bê tescîl teqrîben deh heyva xeta tirkî dixwênê. Piştî deh heyva şerîka vê teban vê mobayl sekinênê nima yanî nima kare xeta qefilê ser şebekaya tirkî nima kare xeta tirkî bixwênê. Teban divê tu bibê şerîkê co manê tu bisecilênê teqrîben dor 100 wereqê tirkî ew 700 wereqê ew 70 wereqê tirkî dikelfê teban heseb modela cîhaz û hedîsbûnayê na. Em em li vê de çawa dikin diriya buksêra ew ne weke rêka qersanê ye. Em vî em êmî dixeyrênin şerîke dibînê û ev mobayl bû mobaylekî dî. Mecalê dê te heseb vêce new'ê mobaylê. Îhtîmal heye pênc heyva, şeş heyva salekê ew ew tescîl nema bisekinî. Taban çi cara sekinî berdîva mecaleke xeyra em karin her car bixeyrin. Tescîlayê ne em karin careke bixeyrin du cara û sê cara û çar cara û pênc cara. Ê ku werê xeyrandin em karin daîma bixeyrin. Di vê rê re em karin şerîke dibêje û şerîke vî mobaylê dibînê û ser qiyûdeyê misecel e.